هەردوو وڵاتên تورکیا و ئیرانê got destê xwe bi kurahiyî xistina nav rewşa Sûriyê de li hev kirine got kar ji bo rêgirtina li pêşfederalîzmê li Sûriyê û damezrandina kiyanekî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Türkiye olarak resmi politikamız da o ve duygumuz da o yönde. وەک ترکیە سیاسەتا me ya fermî jî ew e. Hesta me jî ew e em li gel Sûriyeka yekparçeyî her tim serokwezîrê me jî serokkomarê me jî vê yekê bilêv dikin. Tişta rastî jî ev e divê Sûriya bi temsîleke tevahî cudahiyê navxweyî derbasî hikûmeteke demkî bibe. Li Sûriyê pêwîstî bi destûreke nû û bi dewleteke nû heye. Divê beriya her tiştî jî ew di nav Sûriyeka yekparçeyî de bêkirin. Em wisa difikirin. O organizasyona ihtiyaçları var. Bu anlamda bu Suriye'nin ancak bütünlüğü içerisinde olabilir diye düşünüyoruz. Di dema serdana xwe de ji bo Tehranê Serokwezîrê Tirkiye ragihandibû ku welatê wî hewel dide ku Yekîtiya Sûriyê biparêze û projeyên dabeşkirina Sûriyê ji bo nîvçedewletan red dike. Davud Oğlu her wiha ragihandibû ku ew di wê baweriyê de ye ku Tirkiye, İran û welatê din ê herêmê li ser yekîtiya xaka Sûriyê û redkirina dabeşkirina vî welatî yek dengin û gotibû divê ev welat bi hev re kar bikin da ku çareseriyeke billez ji krîza Sûriyê re bibînin û yekîtiya xaka wî welatî biparêzin. Bir kez daha söylüyorum, zor günlerinde دوباره dikim di demên zehmet de em li kêleka birayên xwe yên Îranî bûn. Di demên bê de jî em ê bi hev re bin. hem iki ülkenin hem de bölgenin yararına oluyor. Ji aliyê xwe ve Serokê Îranê Hesen Ruhanî tekez kir ku armanc û berjewendiyên hevbeş navbera Tirkiye û Îranê de hene. Ruhanî gotibû welatên biyanî naxwazin pirsgirêkên herêmê çareser bikin. Lewma bi gotina wî wê roleka hevkariya di navbera Tirkiye û Îranê de di cîbcîkirina aramiyê û aştiyê di herêmê de hebe. Serdana Davud Oğlu piştî çend rojane ku cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Ryabkov ragihandibû ku welatê wî nel dijî sîstema federal li Sûriyê ye ku herêmeka Kurdî hevgirtî li Rojhilat û Bakurê Sûriyê di nav de bêdamezrandin. Ev yek jî bûbû sedema diltangiya Tirkiye ku bi tundî vê projeyê red dike. Di pêwendiya herî dawî de jî di navbera herdû wezîrên derveyên Amerîka û Rûsya Sergey Lavrov ji heftayê xwe John Kerry re tekez kiribû ku divê hejmareke herî mezin ji grûpên opozisyona Sûriyê di nav de jî peyedê di danûstandinê Cenêvê de beşdar bibin. Bi sedema qutbûna pêwendiyên Tirkiye û Sûriyê û her wiha aloziya pêwendiyên Tirkiye û Rûsya, hikûmeta Tirkiye hem pêwendiyên xwe bi Îranê re xurt dike û hem jî vî welatî weke navbênkarekê ji bo gihandina nameyan ji bo Rûsya û Sûriyê bikar tîne. Hin çavdêr jî dibêjin ku ji bo rêgirtina li pêş damezrandina kiyanekî taybet Rojavayê Kurdistanê dibe ku Tirkiye amade be bi hikûmeta Sûriyê bi xwe re jî bikeve pêwendî û bazaran. Hüseyin Umar, Ruda